Belê temşevanên hêja her li ser vekirina liqekî nuh li Hewlêrê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdên Sûrî em ê bêhtir bizanibin ka karê vê vê fireyê nû çi ya. Biriya mêvanê me wê li stûdyo me re amade be Yûnis Hemî endamê Desteya Rêvebiriya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê. Te gelekî bi xêr bê kak Yûnis. Destpêkê de wek niha me da xuya kirin firekî nuh yê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Hewlêrê jî hat vekirin. Yanî karê wê destpêkî wê di vî liqî de çi bê? Karê me yê destpêkî spas berî her tiştî ji bernamaya ARK re û em amade kirin li vê dirê û em karibin êş û azariyê xwe ê Kurdistana Rojava ji we re şirove bikin. Belê. Êma wek wek şanda Yekîtiya Nivîskarên Kurd Kurdistana Sûriya em hatin vê derê me dî pêwîst e ku şaxek li Kurdistana Başûr ew jî bê damezrandin. Piştî rapirsînekê me dî û serjimarekê ji bo wan me dît ku jimara wan nêzî 20 kesan in. Belê. Ev kesana me hat rabû me do wekana we şirove kir û hevala me yê Hevala me Evîn Şikakî anha ji we re destnîşan kir. Me do konferansek li dar xist, konferansekî konferansekê ji bo întîxabatê desteyekê, desteya fira şax li vê derê got ew jî karekî bikin di ber wêje û toreya a kurdî de. Lê ta roja ta vê deq vê astê hîn me wek ruxsetê destûrê me ji hikûmeta herêmê nestendiye. Anha hatî damezrandin wek gava pêşî hatiye avêtin em ê dorê wê ew ê ji xwe re biqedimînin wek destûrê ji hikûmeta herêmê wê bistînin We ji ber çi wextan ha destûr nestandiye? Ê ji ber ku nuh e. Ji ber ku şax nuh tê damezrandin. Bi rastî Kurdistana Başûr Îro ne tenê ji bo dezgehên me yî siyasî bûyî wek lêveger. Belê. Bûyî wek lêveger merceîk ku em tên pirsgirêkê xwe lê çareser dikin. Kurdistana Başûr îro bûye wek birakî me yî mezin ku em lê vedigerin çi dezgehên me çi ê civakî bin çi ê siyasî bin. Çi ên dezgehin dibin ji ber ku xibreta wan ji a me bêtir heye ji zû di hikûmeta wan hikûmeta wan li herêmê hatiye damezrandin wek desthilatê a wan ew serbixwe ne fe ti xibreta wan ê me em hîn nû in. Em nû hin di vî warî de normal e ku wê kêmayê me hebin. Fe me jî ji berî salekê de. Yanî têkiliyê herêmê jî hene ji bo çawa ev fira hatî damezrandin, ça û çi bikin? Ê ji xwe ji bo wilo em hatine. Em hatin wê têkiliyê me çêbibin, me gelek hevdîtin bi berpirsiyarna re dîtin û me kirin û em ê hîn jî berdewam bikin. Wê wê hevdîtin di navbera me û wan de wê çêbibe û em dixwazin ku ew jî piştgiriya me bikin ji ber ku ta roja îro yanî mutemerê me kongirê me ê ne ê yekemîn bû ê sifir bû ê damezrandinê bû ji berî salekê di li Qamişlo hat damezrandin. Bi bi endametiya 143 kesan. Piştgiriya wê ji çi alî werê kirin? Wek nihate gotin. Bi xwedê wê çaxê wê çaxê encumena Encumena Niştîmanî Kurdî hinek alîkarî bi me kirin. Bes Ji aliyê çi? Ji aliyê madî? Ji aliyê aborî, ji aliyê madî di belê pere nedan me û xerciyek dan me û me kongreyê me serkeftî bû. Kêmayî tê de çêbûn. Dem hebekî hindik bû gelek gengeşe. Em ê werin li ser rawestin Kak Yûnis. Bes tu wek endam karê te çi ye di vê yekîtiyê de, di vî fir'ê nû de? Ez ne di fir'ê de me, ez di desteya rêvebir de li Sûriya me. Fir'ê me li vê derê wek meştergo anha mamosta Evîn Şikakî destnîşan kir karê me li Sûriyê. Em li wê derê semînarin hebin ser wêje û toreya kurdî. Carna êvarên helbestê çêdibin, êvarên çîrokê çêdibin. Maşallah navendê me jî pir bûne, navendê partiyan û teban kêfa min nayê ku gelek navend min dixwest aniha meselen du sê navend tenê bana lê pir bûne bûyî waqeek. Fa em jî mecbûr in yanî têkiliyê bi vî waqeê hanê re bikin. Ê çalakiyê bi vî şeklî ne, bi vî rengî ne ta xuleyê ziman hene. Ji ber ku kes ji me derçeyê akademiya tune ne. Tu zani zimanê kurdî li Sûrî ta berî şoreşa Sûrî, şoreşa azadiyê zimanê me qedexe bû. Belê. Hetanî li Navendên dewletê yanî qedexe bû em nikarîbûn pê biaxiviyana. Ev kesê ku me xwe hînî zimanê kurdî kir, me hema bi zora xwe di tunel û qorzîk û orta çar dîwara de bi zor me xwe hînî ziman kir. Îro derfetek zêrîn ji me re hatî, çavikek biçûk ji azadiyê vebûyî. Em xuleyê ziman çêdikin li van navenda em wek me berî anha destnîşan kir hel êvarê helbestî çêdibin, êvarê çîrokê dibin. Carna wek muhadera hevalên me didin. Em vî karî dikin yanî xebatê di ber tore û wêjeya kurdî dikin. Belê. Kesê ku niha hatin hilbijartin ew çawa hatin hilbijartin yanî mîkanîzma hilbijartinê çawa bû? Mîkanîzma wêna me konferansek çêkir hinek gengeşe bû li ser paşeroja vî şaxê yê li Kurdistana Başûr û întîxabat bi şeklekî dîmokratî çêbûn û evan hevala xwe dan pêş û derketin ev rexba wan bû. Ve ê me me jî erê kir û kêfa me hat. Îja belkî yanî ew bi xwe mercin wê hene ne hema ji her kesî re heq dibe ji mafê her kesî bi têkeve vê vê dezgeha a civakî divê kesê ku xwesteka xwe jêr darêj bike biqedimîne. Belê. Divê bi kêmanî berhemekî wî hebe, kitêbek yanî. Belê. Destnivîs nivîsî bî dibe û çapbûyî bi hatibe weşandin jî hîn çêtir e. Ev bi taybetî endaman. Ema desteya rêvebir yanî wek bên qiyade evana divê bi kêmanî du berhemê wan hebin. Belê. Û yek ji wan hesren divê bi kurdî be. Ji ber ku navê Yekîtiya Nivîskarên Kurd e. Bi rastî gelgeşe gelekî li ser vê mijarê bû. Mesela bi erebî binivîsin yan kurdî? Mesela bi erebî binivîsin yan bi kurdî. Ji ber gelek hevala gotin nû navê wê na Yekîtiya Nivîskarên Kurd e. Nivîskarê me divê tev dê bi kurdî binivîsin. Ê wek me ji te re berî anha me got yanî mixabin zimanê kurdî qedexe bû. Nivîskarên me geleka ji wan bi erebî dinivîsan. Tev ku mere li kû derê bi erebî binivîsînê mere xidmetê ji wêce û toreya a erebî re dike. Lê em mecbûr bûn em tecawuza vê mesela hanê bikin ji ber ku nivîskarên kurd ta roja îro hîn jî kêm in. Yan hûn gihan çi biryarê Anha vê derbarê de? Ta roja îro hîn reşbelek e nîzama me yî a daxilî eva ku em nuh çêdikin ji kongirê paşerojê re. Anha tîfaqek çêbûye eno wek mişter got berhemekî wî hebe kurdî be erebî be ne pirsgirêkeke ê endam. Ema ê got têkeve desteya rêvebir yanî têkeve qiyadê divê bi kurdî zanibe û divê berhemekî wî kutêbekî wî çap çapkirî hebe. Belê. Niha li gor ev fir'ê wey li vê de hatî avakirin, li gor ku we dayî xuyakirin, yanî ew jî li ser ji bo ku hûn daxwazin van nivîskara bi cih bînin, ji bo ku hûn vê yekîtiyê baş bikin, li gor hûn dibînin daxwazê van nivîskara çi ne? Welah pêdeviyê wan pir in. Yanî alek alîkarî ji war divê ewelan berî her tiştî wek nivîsgehekê li vê derê mektebek ji wan re divê li Kurdistanê. Berhemê wan çapkirin jêr divê. Alîkariyek aborî, diravî ji wan re divê. Fe pêdiviyê wan anha di vê qonaxê de ev in. Em ê hewl bidin bi bi riya hikûmeta herêmê, û em bi hêvî ne wê daxwaza me pêk bînin bi kêmanî û hema anha karibin ji xwe re mektebekê kirê bikin, nivîsgehekê û ji xwe re carna lê bihêwirin, lê rûnên û hetanî wek bê paşerojê wê çaxê ew dibe tiştekî din. Belê. Dikaribe hinekî ji me ser karê xwe li bajarê Qamişlo biaxivin. Yanî te anî ziman hin pirsgirêk hebûn, problem di navbera we de hebûn. Dikaribe hinekî ji me li ser vê yekê tu biaxivî. Ê wela pirsgirêkê me wek min ji te re destnîşan kir ev bûn. Yanî berî her tiştî heval ne muwafiq bûn, piraniya wan di ewil di pêşî de ne muwafiq bûn li ser mesela berhemên erebî. Belê. Bera erebî binivîsîn bes divê kurdî jî hebe. Ê xuleyê ziman nuh vedibin yanî ayê ku di elimê wek ereb dibêjin mehû ummiye nuh pêrçî dibe nema karê yanî ê me got yaxî vê dawê me dûr me got heger berhemê we erebî hebin û wergerînin kurdî dîsî jî dibe yanî hetanî ku ji me tê em tesîlata diqedimînin ku hevalê me karibin karê xwe berdewam bikin. Em naxwazin ku pirsgirêk ji ana di ji qonaxa yekemîn di ji qonaxa ewil di ji ber ku temenê temenê vê saziya me vê yekîtiyê tev di salek e. Fe di salekê di merê nikaribe her amancê xwe gişî pêk bîne. Ûn dema we karê xwe li Qamişlo dikir heta niha jî em bêjin ûn mane yek ti em bêjin beş û nebûn beş ûn mabûne yek. Wala xuyayê te tiştin bihîstine bi rastî em yek bûn. Lê di fetra vê dawê de pirsgirêkin çêbûn. Wala ji ewil de pirsgirêk çêbûn. Ji aliyê kê? Ji aliyê hinek ji hevala de û ez naxwazim ku ez şerê kesî bikim. Û ji ber ku hingî em ji perçebûnê aciz bûne û ji tevgera me yê siyasî hingî perçe bûn, ê yanî kesê nivîskar ûjdanê milet e. Kesê nivîskar divê serbixwe be. Kesê nivîskar divê perhêz be. Kesê nivîskar divê rêber be. Ê mixabin îcar ev pirsgirêk di nav me de derkevin Tiştekî ne cê aramiyê yî li ba me, ne cê xweşiyê yî. Belê. Kak Yûnis, ûn bûne beş. Yanî karê we birê ve diçû wek dema ku ûn yek bûn? Yanî bi wê astê karê we birê ve diçû yan cuda bûn ketiyê, pirsgirêk çêbûn? Karê me birê diçe. Me re yanî rastî bêje ana hinek du hevala ji desteya rêvebir pirsgirêk in afirandin. Mesela ev kesê wek me ji te re got kesin berhemê xwe hildidin nû diqedimînin ê berhemê wan nepijirandin yanî qebûl nekirin û nisba gelek bû û li ser yanî min nedixwest ez bêjim li ser partîna hesibandin ser Partiya Kurdistanî Dîmoqrat hesibandin û tev gelek ji wan jî ne hevalê vê partiyê ne. Wek min berî anha got Ev dezgehê me dezgehekî serbixwe ye. Belê. Me daniye di di rêbaza hundirî di nîzama daxilî di ev yekîtî teqif mesafe wahîde min kul min cemî el ehzab el kurdîye. Belê. Em serbixwe ne û em naxwazin destê partiya jî di nav me kevin. Fe du hevalê me pirsgirêk ji me re afirandin û mişkile çêkirin û em bi hêvîne goh ji a xwe vegerin. Û dû re dimîne di paşerojê de dimîne biryara kongir. Hinek bi wan re çûne, ez nabêjim kongirek ava kirin, ew kongiraya mercê mercê kongir yanî ku karibin pê kongirekê ew mercana li ser wan nedihatin sepandin. Belê. Belê. Sîstema kar ûn ûn li ser çi sîstemên ha karê xwe dikin? Ê wela sîstema kar anha wek me got em civînê me Berdewam e her ji mehekê carekê em li hevdû rûdinên wek desteya rêvebir. Mehanê me hene yanî îştîrakatê me hene em îştîrakatê xwe didin. Tenê êgo cara yekemîn xwestika xwe hildi heza wereqî didi. Jê pê vedigerê danî dimîne dor sed wereqî îştîrakatê xwe didin. Hetanî anha tu temwîl ji me re bi şiklekî bi şêweyekî fermî Ji ti rêxistina nehatî îtîmada me li ser taqatê me yê êzatî wek ereb dibêjin. Belê. Planê we çi ne di pêşerojê de kak Yûnis? Wela em geşbîn in. Em geşbîn in û em bi hêvî ne di paşerojê de ev dezgehê han pêş keve û wek me berî anha got tev dê însan in, rewşenbîr in, zana ne, bilbilê milet in. Belê. Ve gava ke pirsgirêk û xîlafat di nav me de çêbibin, Îja wê li halê wî kesê ew ê ku ne rewşenbîr e, ka wê îja ew ê çawa be? Belê gelek spas ji bo Yûnis Hemê endamê Desteya Rêveberiya Kîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê li stodyoyê te me re bûye gelek spas ji bo amadebûna te.